Doctor Biology. Your guide to becoming a doctor. Qutabiyê hêja di evê waneyê de em dê dest pê kinê bi şirovekin û pişka dibê ji bendê êkê ew jî çi ye ew jî peyker e ku endama qutabî. Li destpêkê çend xaleke di sadeyê dayîne me li ser çi? Li ser peyker e ku endam. Dît bişte de peyker e ku endam bi nêzîkî ve nêzîkî çend hestiya heye? Bişte de nêzîkî 206 hestiya heye. Ev 206 hestiyê tenê bi giştî hestiyê di biçîkê bi xwe ve digirin, hestiyê di ponê bi xwe ve digirin, hestiyên dirêjê bi xwe ve digirin. Yanî bi gelek şêwa ev hestiyê tenê tên. Bes bi giştî ededê wan çend e dibêje te nêzîkî 206 hestiya ye. Me li virê gote te hestiyê di biçîk in û pon in û dirêj in û hestiyê di mezin in. Baş e ev hestiyê tenê pêdiviye bêne rêkxistin. Yê di biçîk li cihekî bin dî firmana wê, yê dirêj li cihekî bin dî firmana wê, yê di pan li cihekî bin li dî firmana wê. Wate ev hestiyê tenê hemî hatîne rêkxistinê di peykerekî de em çi dibêjin evê peykerî em dibêjinê hestiye peyker. Têbîniya duwê dibêje de yan jî xala duwê dibêje de ev hemî hestiye di peykerekî de hatîne rêkxistin em dibêjine wî peykerî em dibêjinê hestiye peyker. Wate vê gavê li vêrê Hestiya peyker ew çarçovê serekî yê leş li ser xwe cih dibit. Wate hestiyê dirêj û hestiyê pon û biçîk bi ciwanî hatine rêkxistin da şêweyekî bidine leşê mirovî û da mosolke jî li ser xwe cih bibit qutabî. Têbîniya sêd bişte te yan jî xala sêd bişte te cudahiya wan hestiyên peykerî jê pêk têt. Me got gelek hestî ne, wana 206 in. Şilayê qebareyî ve û şêweyî ve rengvedana cudahiya fermana wa ye. Wekî me nûke gotî. Yê biçîk fermana wî cuda ye, yê pan fermana wî cuda ye, yê dirêj ferman û pêkhatina wî cuda ye. Wate ev 206 hestiyê nûke em amaje pê didin bi gelek şêwe û gelek qebarayê teyn. Ew şêwe û qebare rengvedan e bo çi? Rengvedan e bo fermana wî hestî kalkîrê leşî heye qutabî. Dubare, hestiye peyker, hestiye peyker ew çorçovê serekiyê leş li ser xwe cih dibit, yanî dibite binkeyekê serekî şêweyekî didite leşî û leşê mirovî hemî li ser xwe cih dibit û şêweyê didite leşê mirovî qutabî. Dobên sehkinevî wênê henê qutabî ev ê di nav pertûka me de heye. Bişete hestiye peyker bi giştî ji du pişkê serekî pêk hatiye. Hestiye peyker bi şêweyekî giştî du pişkê serekî ne. Yanî çi? Yanî ev 206 hestiyê di me nûke amaje pê day, me yê teqsîm kirîne carê du grûpê serekî. Şinî ew her du grûpê serekî têne teqsîm kirin bo hindek grûpê biçîktir. Wate ev 206 hestiyê tenê yê belave bûyîne di kîrê de di nav leşî de. Destpêkê dibine çend? Dibine du peyker. Êkê şiwa yê ewilî tewere peyker e, yê duwê ling û çingile peykera qutabî. Tewera peyker qutabî eve ye, evê bo te bi rengê mûr hatiye rengkirin hal vêrê. Eve hemî çi ye? Eve hemî tewera peykera qutabî. Evê dest û pêya da hey û li nêzîkî hewzê eve hemî çi tişt e? Eve hemî ling û çingile peykera qutabî hêja. Baş. Carê wek destpêkek bo vî babetî bi şêweyekê sade Çi li ser te pêdivî ye û ku gelek car wî zarî jî hatî, bêşe de hestiyê te were peykerî kîşkin, tu dibêjî hestiyê di kuloxê serî ne, ev e êk, wate ev mantiqa henê ye. Ev e bi giştî dibêje de hestiyê di kuloxê serî, ev hestiye ne. Hestiyê di birbireya piştê ne qutabiyê hêja. Wate behsê çi dikit? Birbireyê stûhî dikit, kêleke birbire dikit, herwesa birbireyê di kurtîxî. Eve hemî çi ne? Eve hemî ciz'ek in ji tewere peykerî. Paşê behsê çi dikir? Paşê behsê hestiyê ser sîngê dikir. Eve hestiyê ser sîngê xwe dabî. Paşê behsê çi dikir? Paşê behsê parasiya dikir. Eve hestiyê parasiya qutabî eve bi wazihî diyar in. Eve hemî çi pêk tînin? Eve hemî bo me tewere peykerî pêk tînin. Baş e, ling û çingile peyker wate dest û pêyê me. Kîş hestiya bi xwe ve digirit? Dibêjî hestiyê lingî û hestiyê çingilî. Wate hestiyê pêy û hestiyê destî hemiya bi xwe ve digirit. Û digel çi? Digel hestiyê milî, behsê aha li vê manteqa henê ye, hestiyê çi? Bo nimûne hestiyê kel kamilî ye. Digel çi? Digel pir kamilî û digel kîş hestiya? Digel hestiyê hewzê. Ev e carê bi şêweyekê sade. Qutabî hêj. Eger te bivê tu babetê gelek û gelek û law kontrol bikî û çi nimirê di wî zariyê di va hestiya ji destê te neçin, tu vî camêrê henê dibînî avî. Evî camêrê henê vê tu pirt pirt kî. Destê wî jê vekî, bêjî xweda sehkime destî kîj cûrê hestî tê de. Kuloxê wî yê serî jê veke dane wêrê, bêje xweda sehkime kuloxê wî yê serî kîj hestî tê de hene. Pêt wî jê veke dane wêrê, bêje da sehkime ka kîj hestî tê de heye. Hewza wî jê veke bi dane wêrê, bêje sehkime ka kîj hestî tê de heye. Qefesa wî ya sîngî jê veke dane wêrê, bêje ez sehkime ka kîj hestî tê de heye. Qutabî eger bi vî şêwê henê tu vî pir tu belave nekî, Parçe parçe nekî, tu çi cara kontrola evî wêneyî nakî. Wate, ser te pêdivî ye nûke, tu van hestiyê tenê hemiya ji ber kî, bes ne bi vî şêwe he evê di wî rismê de hey, bê bi xwe ser wereqekê parçe parçe bikî. Ewilî destî şirove bikî, paşî kuloxî şirove bike, paşî qefesa sîngî şirove bike, paşî pê, paşî hewzî, paşî hestiyê di milî, evan hemiya çilê bike, evan hemiya parçe parçe ke, Êkeke şirove bike. Ev e giringiya wî çi daye qutabî? Giringiya wî piştî hînî daye. Wextê tu digehî yek geha, tu dê gelekî aram û li ser xwe bî. Te hestî hemî ji ber in, wextê tu digehî yek geha, bêşte te ew kîj hestî ne vê gehê pêk tînit, hîngê tu dê gelek kontrola babetî kî. Ka digel min de be. Me ya bo te parçe parçe kirî ev babete. Da bên eva parçê tenê hemiya pêk ve şirove bikin. Dest pêkê gote me, Tewere peyker ji evan hestiyê li xwarê pêk hatiye. Yanî ev her çar rismê li binî, li pêş şavê te. Eve hemî tabiî çi ne tabiî tewere peykerî ne. Me got em dê hestiyê tewere peykerî çi nêkin, em dê parçe parçe kin da em hemiya cida cida binyasin dê faydê me kit ku em çi têbigehin em geha têbigehin qutabî. Em dê ên dest pêkî. Dê me hebit çi? Dê me hebit hestiyê parasî. Kanê ne hestiyê parasî qutabiyê hêja. Ha evê li vêrê tu dibînî qutabî. Eve hemî hestiyê parasî ne. Av mentiqe. Nuket wêneyê de sehkê. Çi hatiye kesik kirin? Ew çi tişt e? Ew ew hestî ne evê di me bûte amaje pê de. Wayta te rismê êkê de eve Perosî ne. Temam. Kîşkên perosî her ew in evê di nûke bûte bi rengê kesek pê hatîne amojekirin. Wa telfê gavê dibêjî perosî bi hemî edetê dixwe ve pişkeke ji çi? Pişkeke ji tewere peykerî. Du. Hestiyê sersingî pişkeke ji tewere peykerî. Kanê hestiyê sersingî qutabî? Eve bi wazihî aha ve li vêrê hestiyê sersingî ye qutabî hêje. Aha ve hestiyê sersingî. Temam. Ev e ma zanî hestiyê sersingî jî dirist dikevte kîfe. Ev e dê çi faydê me kit. Sibahî em dê dersa bê de em dê gehne gehekê dê bişte de geh di navbeyna hestiyê di parasiya de û di navbeyna kîş hestî de hestiyê sersingî ye. Tu dê zanî babê min ev e hestiyê sersingî ye û digel wê hestiyê di parasî ne wate ew gehe hingê tu dê di wî mewzûî de şareza te lê. Em dê qutabî hêja. Ev ê têbîniya hev baş wergire. Hestiyê di kuloxê serî eve bi giştî ye. Sehkê hestiyê kuloxê serî eve bi giştî ye. Wate hestiyên hestiyên kuloxê serî ne bes kuloxi bi tenê ye. Hestiyê kuloxê serî pêk hatiye ji kuloxî, pêk hatiye lamka jorî û pêk hatiye lamka çi ya jêrî. Ev ê deqîq bixwîne qutabî, ev li ser te pêdivî ye, ti rismê berî nûke dayê ti rismî dayê. Û me got em dê va çi lêkin, em dê hemiya parçe parçe kin da tu cida bixwînî. Wate dê li vêrê bêjî kulox, lamka jorî û lamka jêrî ev hemî bo me çi pêk tînin, bo me hestiyên kuloxê serî pêk tînin. Kanê ne qutabî sehkê. Ev ê me nûke bo te li vêrê bi keskî çêkirîn qutabî ha ve. Ev wan her sê hestiya bi xwe ve digirin. Lamka jêrî jorî û digel çi digel kuloxê serî qutabî. Ev ê bûte bi keskî hatîne amaje pê kirin. Paşê li vêrê dede hebit birbireya piştê. Birbireya piştê pişkeke ji çi? Pişkeke ji tewere peykerî qutabî. Wate pişkeke ji tewere peykerî bes sê grûpa bi xwe ve digirit. Birbireyê stûhê mirovî ev menteqe ye. Birbireyê kêlekê ev menteqe ye û birbireyê kortêxê jî yê kî ve ne yê binîne qutabiyê hêşa. Ev jî baş bizane û ti rismê berî nûke de ev ê kitêba te de bi wazihî hatiye gotin mehna wê li vêrê. Piştî te zanî perasî, sersîng, kuloxê serî, birbireya piştê. Ev e pişkekin ji çi? Pişkekin ji tewere peykerî. Em çê nûke bo te bi şêwazekê dibînin. Em bijine te parasî, sersîng, kulux, lamka jorî, lamka jêrî, birbireyê stûhî, birbireyê kêlekê, birbireyê kortîxî. Ev e hemî pişkekin ji çi qutabî? Ev e hemî pişkekin ji tewere peykerî qutabiyê hêja. Û di gel vî rismê henê û di gel van hestiyê tenê tu dê bi timamî van hestiyê tenê peykerî çi nikî? Peykerî kontrol kî. Em dê qutabiyê hêja dibêjin dirêjedan şirovekirina van hestiyê tenê. Em dê grûpê duwê hestiyê wergirin ku hestiyê ling û çingile peykerî ne, bişte de ji van pênc hestiyê serekî pêk hatîne. Kanê ne ew pênc hestiyê serekî qutabî? Êk, hestiyên milî ne. Hestiyê milî wate behsê kelik, kelka milî yan jî kelkelka milî kir xuda bihêje. Kanê xuda bihêje sehkê. Me got hedefa me di vê wanê de em va hestiya çi lê bikin? Parçe parçe bikin. Kîj hestiye? Eve hestiyê kelka milî ye, hestiyekê pane xuda bî. Îden hestiyê kelkelka milî tabiî çi ye? Tabiî ling û çingil e, peykerî ye. Du, hestiyê pir kamilî Ev hestiyê henê, evê zirav, evê li vêrê de hey, eve hestiyê pir komilî ye. Ev hestiyê pir komilî jî ciz'eke ji çi, pişkeke ji çi, pişkeke ji ling û çingile peykerî. Yew sêyê qutabî. Grûpê sêyê hestiya, hestiyê çingilî ne qutabî. Di hestiyê çingilî de tu dê çi cûre hestiya tê de bînî. Grûpê ewilî yê hestiya Tu dê zandekê tê de bînî. Temam. Bi xwe vê te eşîr ke, zandek rismê xwe bîne, çêke digel me, bêje zandek, aha ev hestiyê henê ye. Kîşke hestiyê zandikî, aha ev e. Wate aha ev e hestiyê zandikî ye. Baş e. Ev e nisbet çi? Nisbet çingilî. Pê ve bêne xwarê. Ev e hestiyê zandikî ye. Pa ev e çi hestî ye? Pa evê tenê çi hestî ne? Pa evê biçîk çi hestî ne? Vê tu hemiya bizanî. Dê piştî hingê Me hey hestiyê çi? Hestiyê baskî. Wate bi giştî em ê ji vê rê heta vê rê em ê çi dibêjinê? Em ê dibêjinê hestiyê baskî. Ev hestiyê baskî kîj hestiya bi xwe ve digirit? Hestiyê lîlîka sîr û hestiyê lîlîka zirava bi xwe ve digirit. Lîlîka stîr û digel ya çi? Digel ya zirava bi xwe ve digirit. Ka da van her du ka jî digel rismî temam bike. Eger te risim çêkir, te zan çêkir, piştî hingê pê ve were xwarê, Bêje ev e baskê me ye. Li vêrê me lîlîkeke heye ya zirav e û me li vêrê lîlîkeke heye ya çawa ye? Ya stîr e. Ev her du hestiyê tenê bi giştî em dibêjinê hestiyê çi? Em dibêjinê hestiyê baskî. Ev e me ev e zanî zandik lîlîka stîr û zirav ku em dibêjinê basik dabêne van hestiyê tenê yê çi? Yê destî. Vêrê dabên sehkînê ev hestiyê destî ji çi cure hestiya pêk hatîne? Dibêjî grûpê ewilî hestiyê qeftikê ye. Ev ye. Hestiyê qeftika çi ye? Hestiyê qeftika destî ye. Grûpê duwê hestiyê şeyê destî ne. Baş. Grûpê duwê aha ev ye. Ev ê pişînî bû te hatîne risimkirin. Ev e hestiyê çi ne? Ev e hestiyê şeyê destî ne. Ya sê hestiyê tiblê destî ne ya wazih ev ê nûke bû te bi rengê pirdeqalî hatîne çêkirin. Ev e hestiyê tiblên destî ne. Wate dest heger bû te bêt sê cûrê hestiyayê tê dayîn. Hestiyê qeftikê tê dayîn, hestiyê şeyê tê dayîn û hestiyê çi? Hestiyê tiblayê tê dayîn. Wate ev e giring e. Ev e tu dê êy ev ê tenê gehê pêkê tînin. E di gel vî ev e gehê pêkê tînin. E divêt ev e tu gelek bi girîngî evî babetê henê bizanî da tu bizanî paşî kontrola hemî çi bikî, hemî geha bikî. Çimkî paşî li ser te pêdivî ye her gehekê tu bizanî ka li vî layê gehê kîj hestî heye û li vî layê gehê kîj hestî heye, bes li destpêkê vê tu van hestiyê tenê hemiya binyasî. Me du grûpê diyê heyîn. Grûpê di me hey hestiyê lingî yanî hestiyê pêt mirovî. Hestiyê pêt mirovî dê sehkiyê kîj hestiya bi xwe ve digirit. Dê bî ji hestiyê ronî bi xwe ve digirit. Ku hestiyekê dirêj e. Ha ev e. Dê te eşîrkî dibêjî ev e hestiyê ronî ye. Ev e êk. Paşî tu dê hestiyê levenî bi xwe ve digirit. Tu dibêjî paşî evê henê hestiyê çi ye? Ev e hestiyê levenî ye. Paşî hestiyê çîqî bi xwe ve digirit. Tu dibêjî ev e hestiyê çi ye? Ev e hestiyê çîqî ye, yê ziravtir e ji çi? Yê ziravtir e ji levenî. Paşî dibêjî kaska çûkî ya heye di vê manteqa henê de. Ev e jî her di kîrê de heye, ev e jî her ya lingê mirovî de heye. Paşî ya heye di mohêkê de te çi hebe? Di mohêkê te hestiyê pey hebin. Ka me çawa hestiyê destî wergirtin? Hosa em dê kîj hestiyê wergirin? Em dê hestiyê. Pê jî wergirin. Li vêrê hestiyê pê pêk hatiye ji hestiyê pehniya pê mirovî hal vê manteqa henê û pêk hatiye ji hestiyê şeyê mirovî şeyê pî hal vêrê. Paşî hestiyê tiblê çi hestiyê tiblê pêt mirovî qutabiyê hêja. Li vêrê têbîniyeke biçîka hey me hestiyekî hey çîq bişete evê henê pişikdariye çi giha da nakit. Yanî eger xwe tu li vê manteqê jî sehkiyê hê, eger tu digel bê, digel çîqî bê, ha li vê rê digeh te çi? Li vê rê digeh te vê manteqa henê qutobî. Ha li vê rê, ha li vê rê dirawestit, her bi kê ve tê de girêdan, her bi hestiyê levenî ve tê de girêdan qutobî. Wate li vê rê dibêjî hestiyê lingî ronî bi xwe ve digirit, Levenî û çêqî bi xwe ve digirit, kaska çokî bi xwe ve digirit gel pêt mirovî. Pêt mirovî jî sê cûrê di hestiyayê tê de in, hestiya pehniyê, hestiya şey û hestiya tiblê pey. Bi giringî van hemiya parçe parçe ke û bizane xwe tabî. Dumahîk pişka ling û çingile peykerî çi ye? Ew jî hewz e yan jî hestiyê di hewzê ne sehkê. Li destpêk û gide de bi giştî hestiyê di hewzê ne. Çi pêkê tînin bo me ling û çingele peykerî pêk tînin yan jî pişkeke ji ling û çingele peykerî. Qutabî de di gelek de bin. Hestiyê hewzê kîş hestiya bi xwe vedigirin. Dibijî hestiyê kimoxî zayîden hestiyê kelê jî ye. Sehke vî wêneyê qutabî eve hestiyê kelê jî ye bi rengê heyê pirteqalî û hestiyê bi kimoxî jî bi rengê çi ye? Bi rengê mûr. Qutabî hêja piştî me hestiyê di xwe hemî niyasîn. Ma zanî ling û çingile peyker û tewere peyker kîj cûrê hestî tê de ne. Da bên hindek firmanê di giringê di hestî behs bikin qutabî. Wate firmanê di hestî ya yekê qutabî. Pinkeyekê req dabînê dikit ku masûlke çi lê têt masûlke li ser xwe cihit bit. Sanehî da vê şirove bikin qutabî. Dibêjî ev e hestiyek. Ev e nûke hestiye. Temam. Ev hestî henî çawa dibite binkeyek masûlke li ser xwe cih dibit? Bi vî şêwey masûlkeyeke dikevte li ser çi? Dikevte li ser vî hestiyê leşê mirovî. Ev e dibite masûlkeya leşê mirovî. Ka hizira xwe bike, hestî ji bin vî masûlkê henê bi derê xe, masûlke dê şor be dê çi lê dikevte? Erdê xwe dabî hêja. Ji ber hindê ke ev ezala me û ev ezala me û ev ezala me hemî xwe li ser çi girtiye? Xwe li ser binkeyekê reqê girtiye. Em çi dibêjine wê binkeyê? Em dibêjinê hestî. Du, Piştevaniya leşî dikit û şêweyê cida dide çi? Dide leşê mirovî. Qutabiyê hêja. Berî nûke me behsê kî çi kir? Me behsê hestiya peykerî kir. Eger tu bes sehkiyê hestiya peykerî em babetî bi zivirîn nebe, Terkîzê aha di vê nuqteyê de bike qutabî. Nûke ev e, sehkê ev e, hestiye peyker e. Tu masûlkeyekê bi vî hestiyê ve dibînî ne. Tu çavekî, guhekî, destekî, tiştekî pê ve dibînî ne. Bo tu çawa dizanî ev ê henê mirov e? Tu çawa dizanî ev e şiklê mirovî wergirtiye? Kê ev şiklê mirovî yan jî şêweyê mirovî daye vî vî peykerê henê hestiyê daye qutabî. Wate tu bes sehkî ye Hestiye peykerî zîndewerekî, eger te berî hingî ew zîndewere dîtbit, tu dê zanî ji hestiye peykerî wî dê zanî ev e kî ye, ev e filan zîndewer e yan ji dê navê wî zîndewerê cih de zanî ka çawa em nûke dizanin ev hestiye peykerê henê yê kî ye, yê mirovî ye. Me ji çi zanî? Me ji hestiya zanî qutabiyê hêja. Da bi zivrine babetê xwe ve careka dî. Dê ê. Xala duyê me şirove kir ya sê, endamêkê navekiyê di hestiyar e diparêzin. Carê destpêkê kelîma hestiyar yanî hesas yê giring e û vê dibête parastin. Firmaneka giring di leşî cih leşî de bi cih tînit, gelekî hestiyar e û divê dibête parastin. Ew kîj endam in hosa? Êk, dil e, du, her du, sîh in, sê, demax e. Kurtî. Ev her sê endamê tenê gelek di hestiyar in. Ev e. Sîhe. Ev her sê endamet hestiyar in. Do bê sehkînê, kî di demaxî parêzit, hestiyê di kuloxî. Eger tu vê govê wergirî, kuloxê serî, tu dibînî hemî kuloxê serî, dibînî hemî çi ne, dibînî hemî hestî ne. Çi di nîva xwe de diparêzit? Demaxê tê de hey, demaxî di nîvê de diparêzit. Wate eger zerarek yan ziyanek Bêt ku fi demaxê bikevit, ewilî dê fi çi kevit? Dê fi hestiyê di kuloxê kevit. Wate 40 piştê parast, demax tê de hate parast. Eger em bên podilûsî hindê çawa êne parastin, bi şete parasî wa diparêzit mane parasî sebetekê pêk tînit yan jî sindoqekê pêk tînit. Parasî çawa dê vê sindoqa henê pêk înit? Ewlî te hestiyê ser singiyê hey, paşê te parasiyê teyên dûrma dûrî wê pê ve hatîne girêdan, bi şete ev parasiyê tenê pêk ve wekî sebetekê pêk tînin. Bêjnê sebeta singî. Ev sebeta heya singî qutabî hêja çi diparêzit? Gelek opsane heye. Du sîh meyê teyên her du sîha diparêzit. Dil jî meyê li vêrê hey, dilî jî diparêzit qutabiyê hêja. Wate endamê di hestiyarê di navekî diparêzit û me du nimûne jî amaje pê da. Ya çare dibêjî hestê xwe ya kom dikit. Wekî çi? Wekî kalsiyûmê fosforî ku rolekê serekî yê heytkirê de zînde çalakiyê di mirovî de. Qutabî kengî dê zanî girîngiya van xweyê di henê di zînde çalakiya de çi ye? Wextê em digihine bendê pêncê, xaleka serekî me ya hey qutabî, li vêrê bendê pêncê. Di bendê pêncê de xaleka serekî ya hey dibişte te erê girîngiya kalsiyûmî çi ye? Bo kîj zînde çalakiya girîng e? Ez ê du nimûna di mefte û baqiya mayî hem em dê li kîrê wergirin em dê li bendê pêncê wergirin. Bişte de girîng e bo dirustkirina çi demara ragihandine. Girîng e bo çi? Girîng e bo dabeşbûna xanê. Ev hemî zînde çalakî ne. Kî girîng e bo va? Kalsiyûm. Kalsiyûm li kîrê tê de komkirin? Nav hestî de. Ê ba çawa dê ji nav hestî ê te veguhastin? Bo van da bi vê fermanê henê re bit, meselen vê gavê giring bit bo ragihandina û bo dabeşbûna xanê. Ê payê di nav hestî de dê çawa te veguhastin? Bendê pêncê em dê behs kin me hormonekê hey harîkariya çi dikit? Veguhastina kalsiyûmê dikit ji hestî bo kî ve ji hestî bo di nav xwînê de da biçite wan xaneya ev ê di pêdivî bi çi hebit pêdivî kalsiyûmê hebit. Ya pêncê pişkê di navê di hestî. Qutabî terkîzê di vê nuqtê de bike. Hestî tebeqe ne. Bergê hestî ew hestiyê mukime îsfencî heta tu têye nîvê. Tebeqa nîvê yan jî pişkê di navekî me bes behsê kî ye? Me jî yê sorê hestî ye. Me jî yê sorê hestî xaneyê di sorê dixwînê û xaneyê di spiyê dixwînê parkê dixwînê berhem tîn. Wate parkê dixwînê û xaneyê di sora spî ji layê kê ve têne berhemînan? Ji layê pişkê di navekî yê di hestî tehdîd me behsê kî ye? Me behsê me jî yê sorê hestî ye. Qutabiyê Hêja. Ev e me her pênc fermanê di hestî jî kontrol kirin. Û li du mohîkê qutabî. Li du mohîkê du xalê sade li ser hestiyê di batîne behs kirin. Bişte de jimara hestî ya zûr e, belê ya zûr e. Ededê wa çend e? 206 e. Qebarê wan yê mezin e, belê hindek hestî dirêj in wekî yê ronî qebarê wa yê mezin e. Baş e jimarê ya zûr e û qebarê wan mezin e, manaya vê di kêşeke mezin e di leşî de pêk tînin. Mane? Yanî vê di mirov wisa hizir bikin. Bes dibêjî belê hestî 20 sedê bi tenê ji kêşa leşî pêk tînin. Qutabî ev ji feraxekê nehatiye. Li vêrê dibêjî hestî bi du şêwa ye. Du saxletê di giringê li dev hestî heyîn. Ya yekê dibêje te hestiyê bi hêz e, ya duwê di hestiyê dibêje te kêşa wî kêm e. Hestî bi du saxleta ye. Em dê li waneya bêt baş fêr bin, em dê va di nihêniyê tenê baş zanin. Ku hestî bo çi yê bihêze, çi wer hestî dikit yê bihêze, çi pêkhatina wî de heye. Kêşa hestî bo çi ya kêm e? Kî welê dikit kêşa hestî ya kêm bit? Wate hestiyê sivik e bes nefsî wextî de yê çawa ye? Di nefsî wextî de gelek gelekî bihêze qutabiyê hêja. Têbîniyeka dî me hey qutabî hêja dibêje de hestî şaneyê zindî û şêhdar in. Eger em vêrê pisyar bikin, başa qutabî boçî hestî şaneyeka zindî ye yanî dimînê di zindî dibêje çinkî lûleyê di xwînê tê de heyîn. Madê di xwarinê bi oksîjînê digehîn tê, bermayîka jê werdigirin. Her wisa demarê tê de heyîn ku ragihandinê di êşanê digehîne. Kengî hestiyê de tûşî arîşekê bî da tu çilê bî da tu pê bihesî, berê ev hestiye çilê bêt berê ew hestiye ji nav biçe qutabiyê hêja. Bi vî şêwey me firmanê di hestî jî kontrol kirin û digel hemî hestiya jî me kontrol bikin da bên paşê di waneya bê da dirêjiyê bidine çi dirêjiyê bidine pêkhateyê hestiyekê dirêj qutabiyê hêja. Doctor Biology. Your guide to becoming a doctor.